Jînda Elî Ehmê ji bajarê Hesekê, berdevka Rêveberiya Dibistana Giştî ya Kantona Hesekê. Ji xwe destpêka ku em bêjin bi giştî şoreş li Sûriyeyê bi giştî dest pê kir, em jî wek em bêjin di aliyê Bakur Rojhilatê Sûriye û bi taybet wek destpêk di Rojavayê Kurdistanê de dema ku 2011 de hat destpêkirin di nav de xebatê ziman jî hat destpêkirin. Wek komên biçûk di mala de, di cînî de em bêjin wek ji xwe di wê demê de pir astengî jî dihat kişandin. Di wek xebatê ziman bi taybet em bêjin wek sazî hat vekirin 2012 bû. Em bêjin ew sazî biçûk bû jî hejmarê wê endamê ku tê de jî pir biçûk bûn. Em bêjin ser xebatê ziman bû, ser em bêjin asta yekê bû yanî wek bêjin astekî wênî pir kêm hebû. Hêdî hêdî ew sazî berfireh bûn. Hejmara endama zêde bû hem xebatê ziman zêdetir bû. Lêkolînê ser ziman û ser gotin û peyva her ku çû zêdetir hat dîtin. Di 2000 û em bêjin 13 de em derbasî dibistanê Hesekê bûn. Bi giştî em bêjin herêma kantona Cizîrê wê çaxê bû. Bi giştî derbasî dibistana bû. Em bêjin wek bajarê Hesekê em jî derbas bûn. Ew mamosteyên ku astek stendibûn di heftiyê de sê saet ders didan di hundirê dibistana de. Tedî wê çaxê dibistan rejîm tê de bû. Em bêjin yanî normal dibistan dihat meşandin ema wek sê saetê ziman me li wê dibistanê dida. Piştî wê ew kesê ku perwerde didîtin ji bo ku asta wan bêtir xurt bibe em bêjin hîn bêtir em bêjin ziman berfirehtir bê dayîn hem jî meselê minhaj ji ber ku di pêşeroja komîta pirtûka de bû a girêdayî Desteya Perwerdê û Fêrkirinê akademiyên ziman û hem akadiyên birdiyozî hatin vekirin. Di wê derê de xebatê ziman berfireh pirtûka Samîtan a ku em bêjin astên ziman bi giştî berfireh dihatin nîqaşkirin di wê de akademî ser Perwerdeya sê meha dihatin dîtin, ew mamosteyên me ê ku derbasî akademiyê piştî sê mehê xwe xelas kirin dihatin derbasî dibistana dibûn. Ser wî esasî di 2014 de wek pirtûka refa yekê di du sê derbasî dibistana bû. Ji xwe di vir de astengî pir hat kişandin di navbera me û em bêjin dibistanên rejîmê ên aliyê hikûmetê. Ser wî esasî bi rastî me hewldanên xwe heta da ku kesê ku pêkhateyên Kurd bin bi minhacê Kurdî bixwîne. Ê girêdayî rêveberiya xweser û pêkhateyên ereb bi minhacê erebî ê ku girêdayî rêveberiya xweser di riya komîta pirtûkan hatibû hazirkirin ev pirtûkana refa yek di do sisê bi zimanê dayikê bi giştî bû. Ji ber tedî li gorî cîhanê giştî tu binere di asta perwerdê de kesê ku bixwaze di xwendina xwe di asta xwe de xurt be sê salê destpêkê zimanê dayikê tê dayîn ku kurd be, ereb be, suryan be, çerkes be, ermenî be çi ziman be. Destpêkê sê salê avakirina zarok her sê salê ewil zimanê dayikê tê dayîn. Ji ber ku em civakek esasê rêveberiya xwe ser ser netewa demokratîk e jî li ser wî esasî di refa çara heta roja îro ku em derbasî bekelorya bûne wek saetê ziman ji pêkhatê ereb saetê kurdî tê dayîn û ji pêkhatê kurd de zimanê erebî tê dayîn. Ji ber ku em bêjin netewekî di nav hev de jiyan dike. Ji bo ku em ji zimanê din jî qut nebin, hem wek zimanê biyanî em bêjin îngilîzî ji refa pênca de heta bekelorya ew jî derbas dibe. Di vir de me mamosteyên me bi hejmarek hatin destpêkirin. Piştî wê rastî me dî pêwîstî ku peymangeha heye. Ji ber ku tu mamosteyekî li ser minhac amade bike bi şehada neh bekelorya sala yek di du sê cam'a têrê nake. Ji ber minhacekî bi giştî ye. Ser asta rêveberiya xweser di 2015 de biryara vekirina peymangeha. Ji xwe piştî wê em derbasî refê çar, pênc, şeş jî bûn. Hem derbasî qonaxa navîn û amadehî bi giştî bû. Wek me got yanî her pêkhateyek bi zimanê xwe dixwîne. Li hemberî wê zimanê cîran em bêjin zimanê pêkhateyên din ê ku em pêr jiyan dikin di hundirê rêveberiya xweser de ew ziman jî wek pirtûk di komîta minhaca de hatiye amadekirin, di kesên mamosteyên pispor ê ku di vî mecalî de em bêjin xwe xurt kirine û mamoste ne, ew pirtûk hatine daxistin û li hemû dibistanê me hatine belavkirin. Ji xwe re em bêjin ji ber di çi çi dewletê bi avakirina wê li ser perwerdê ye. Yanî dema ku perwerda wî bajarî wî miletî tune bi, netew tune ye, çand tune ye, yanî tiştekî ku tu bê xwe bê bide naskirin tu nikare. Yanî însan xwe bi çi îfade dike bi zimanê xwe. Ê dema tu zimanê xwe fêr dibi tê li hemberî wê çanda xwe jî fêr bibi ji ber ku tê. Çanda xwe, geleriyên xwe, tiştên xwe bi zimanê xwe bide xuyanîkirin. Fe kesê ku ziman yanî nas neke an jî xwe bi zimanê xwe fêr neke an jî xwe bi zimanê xwe perwerde neke wê nikaribe tiştekî ser netewa xwe hem naskirina xwe wê tiştekî nede pêş kesê li hemberî xwe. Em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi taybet bi serketina wê di asta perwerdeyê de bû. Ji ber ku ziman hat pêşxistin û bingeha ziman hat avakirin. Zehmetî pir hat kişandin, me got yanî me bi xurtbûna xwe bi kesê ku em bêjin em jî wek miletekî kurd ji heqê me ye ku zimanê bê dayîn, ji heqê wî şagirtî ye ku dema şeş saliya xwe li di malê bi zimanekî diaxive, derbasî dibistanê dibe bi zimanekî din, yanî ew şagirt bi xwe êdî nakokiya jiyan dike. Yanî çima ez li malê bi zimanekî diaxivim, derbasî dibistanê dibim, yanî dibistan jî mala duyemîn li şagirt re. Dema bi zimanekî din diaxive, me tu di vir tiştekî heye ji te re zelal dike û qutbûnek heye. Fe me yanî rastî bi vê xurtbûna ku em kes in gerek zimanê me jî bê naskirin, zimanê me jî bê dayîn, bi vê xurtbûnê em derbasî dibistana bûn û me saetê ziman da. Piştî wê bû meselê minhac. Ji ber minhacê hikûmeta Sûrî yek reng bû, yek ziman bû, yek al bû, yanî ew netewbûna ku di hundirê Sûrî de jiyan dikin nedihat diyarkirin, nedihat naskirin. Yanî em bêjin wek destpêkê kêfxweşiyên pir yanî hatin xuyanîkirin, zarokan xwe dişandin dibistanê, perwerdeya xwe didîtin. Heta niha jî em nabêjin hejmarek pir baş di dibistana de niha nêzî em bêjin zêdey 200,000 şagirt li dibistana dewam dikin. Perwerdeya xwe bi zimanê xwe disînin ji refa em bêjin ji pêşdibistan pênc saliya xwe de heta niha îsal em derbasî bekelorya bûne. Hejmarek jê jî niza ez ji ber ku sîstema rejîmê pir li vir em bêjin ew ew di zordariya xwe li ser miletê Kurd bi taybet ferz kir hîn ew neqebûlkirin heye. Meselê îtîrafa bi şehadê, meselê neqebûlkirina ku tiştê ku di minhaj tê dayîn ew em em jiyan dikin û bi miletê xwe re em jiyan dikin lê di navbera civîna de di riya komîn û meclis û bi malbatan re di vê dema dawî de bi taybet wek îsal gelek şagirt ji cem rejîmê hatin derbasî minhacê rêveberiya xweser jî bûn. Yanî em bêjin hejmarek heye, rêjeyek, nisbeyek heye ku ê derbasî aliyê rejîmê dibin û perwerdeya rejîmê dibin ji bo meselê şehada hem jî tirsek heye. Ji ber hîn em di şoreşê de ne, tirsek heye ku sibe şer li vir çêbibe, êdî rejîm vegere, êdî wê ew şehadana çawa bi pêşeroja zarokê me disekine. Yanî ev tirs hîn gelek jê jiyan dikin. Ama wextê kesê ku baweriya wî bi zimanê wî hebe, em xwe em îtîrafa bi zimanê xwe bikin, wê hemû welatê ji derve jî were li tecrûba rêveberiya xweser binere ku çi heta kîjan astê em derbasî zanîngeh û bekeloriyat û me'hed me heme ava kirine û akademiyatên pispor ê ku piştî tu zanîngehê di derçûna te çê bibe tu di hundirê akademiyata de texasus çê dike. Yanî di asta macistêr û her wekî din yanî em giyan vê astê di hundirê neh deh sala de. Ez dibêjim yanî di dema bê de ku derfet hîn bê dayîn ji rêveberiya xweser wê gavê baştir û bileztir di aliyê qada perwerdeyê de wê bê dayîn. Em bêjin asta ku em gihiştê ne yanî asta ku di zanîngeha Rojava bi piraniya beşa veke û di xîlalê du sal, sê sal, çar sal û hem hîn beş berdewam in. Meselê beşê bijîşkbûnê, beşê endezyariyê, beşên din hîn berdewam in tên vekirin li gorî kesên pispor ê ku tê dayîn. Hem jî akademiya zanîngeha heye. Yanî piştî tu zanîngeha xwe xelas dike tu bixwaze hîn tu xwe xurtir bike di akademiyata de heye. Kesên welatên ji derve, kesên pispor ê zanîngehê wekî din yanî me eqdek bi zanîngeha Ferensa re kir. Zanîngehê ji derve ê wekî din dihatin şagirtê wan lêkolînek ser zanîngeha Rojava û şagirtê zanîngeha Rojava çêdikirin. Ev hemû cihê serkeftinê ye yanî êdî mana tu perwerde giyayî asteke yanî em bêjin nirxandineke jê re pir baş tê meşandin lê gerek em hîn bêtir hewldanê xwe bidin ku em bigihînin asteke hîn baştir.